Nivîskar û rewşenbîrê Kurd Musa Anter ku bi navê Apê Musa jî tê naskirin, di salvegera 24 a kuştina xwe de li Amedê li kuçeyek ku lê hatibû kuştin hat bîranîn. Musa Anter di 20 îlona sala 1992 de li taxa Seyran Tepeyê hatibû kuştin. Orhan Miroğlu ku neha parlamenterê AKP'ye di heman êrişê de birîndar xilas bibû. Di bîranînê de endamên rojnamevanên Cemiyeta Azad, siyasetvan û endamên malbata Anter amade bûn. Serokê Cemiyeta Rojnamevanên Azad Haqî Bolgan di bîranînê de axaftinê kir û got ji Musa Anter heta rojname, rojnamegeriya Kurdî di bin zext û zorê de ye. Wî daxuya kirin neha zexta dewletê hin zêdetir bûye lê şagirtên Musa Anter pênûsa wî li erdê nahêlin. Hevşaredara Amedê Gülten Kışanak ku di eslê xwe de ew jî rojnameger e û bi Musa Anter re xebitiye behsa bîranînê xwe kir. Dönemlerden geçiyor olsak da biz Apê Musa'nın çocukları olarak Wê got neha Tirkiye di rojên tarî de derbas ve û daxuya kirin ku zarokên Apê Musa wê xwedî li soza xwe û erka xwe derkevin û bigihîjin ronahiyê. Yayın yönetmenliği yapan arkadaşlardan Kurê Musa Anter Dicle Anter jî axaftinek kir û got gelek şagirdên bavê wî wesiyeta wî bijiyanîne. salvegerna 24 mine dê demê çik hebû Musa Anter pir asengî berî vîna jî asengî ji bo vîna derxist bûn ji bo nivîskara ama nûçe alî nûçe de ev kasî pêşketî tune nebû berî niha ev ki bizira ki Apê Musa digot bizira xwe avêtî ev şîm bûyî birasî jî şîm bûyî û rê xwe ji berdayê ardê axa Kurdistanê bi vê havê jî ev xwastina wî anîn cî. Rûniştvanên kuçeya ku Musa Anter lê hatibû kuştin, bernameya yadkirinê temaşe kirin. Rûkûyê ku 30 sal li vê kuçeyê behsa roja kuştina Musa Anter dike. Me fasilê spî dikir, me hewdî ber me de dîwar nabeynim wan dabû. Yan ji vir berjortir ser wî dixuyan bû, porû spî bû, paş de xelbandî bû, hat derbas bû. Gîştir vira got teq. Avukatê malbata Anter iddia dikin ku Musa Anter ji aliyê rêxistina konturgerîla a bi navê jî temê hatiye kuştin. Di sala 2012 de korîciyek ku navê Hamît Yıldırım e bi îddiaya ku Anter kuştiye li Şirnexê hat girtin. Doza Musa Anter li İstanbolê di dome lê dadgehê hin biryarek nedaye. Xecican Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.